Demekî de ku tana Hikûmeta Herêma Kurdistanê gaza spî bi ser hevwelatiyên bajêr û bajêrkên parêzgeha Duhokê de dabeş nekiriye, rêkxirawên xêrxwazî hewl didin beşek ji derdeseriyên xelkê hejar kêm kin. Di vî biyavî de projeyê pêşewa bi hemahengî digel nivêsîngeha Duhok ya Dezgehê Bexşîn rabûn bi dabeşkirina nafta spî bi ser xelkê pêtivî û kêmderamed de. Em wek projeyê pêşewa bo xizmetkirina Qur'ana pîroz û sinneta Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem bi hemahengî digel dezgehê bexşîn yê xêrxwazî nivîsîngeha Duhok her wisa bi harîkariya çendîn dewlemend û xêrxwazên deverê meşiya supas bo Xwedê ku 4500 lêtrên gaza spî li ser xelkekê pêtivî û hejar û bêsemiyan belav bikin. Yanî eve çendîn sal e borîn di van zivistanan de Ku hikûmetê neşiyaye gaza spî li ser xelkekê dabeş biket, em wekû projeyê pêşewa eva taqat û şiyanê me de rabûyîn belavkirina vê gaza spî li devera parêzgeha Duhokê û dewrûberan û bi anehiya Xwedê dê berdewam bîn. Ev harîkariye pêk hat bo ji 40 litrên gazê bo her xêzanekê û li sinorê Duhok û Zaxo û Amêdiyê hate belavkirin. Ji layê xwe ve hevwelatiyan pesna çalakiyên vî rengî kir ku di werzê sermayê de dewlemend û xêrxwaz bi rêya kesên destpak xêrên xwe bigehîne malên pêtivî û pîçek ji barê wan sivik kin. Dînê Xwedê Teala êk ji wana du tişt in. Êk el-îtîsal bil-Xaliq, îtîsala mirovî bi Xwedayî ve ya girêdayî ve Subhane we Teala Xwedan îman, ya di jî el-îhsanu îlel-mexluq. Mirov çakî gel însana bike. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem berê Xwedan îmana dahindê gotî min pê xweştirtir e ev çim keyfekê bikeme dilê însanekî de ez heyvekê mizgefta xwe de bimînim îtîkafê bikem Rabbil Alemîn tewfîqê bidet û Rabbil Alemîn wel me biket xêr û başî ser destê me bigehte bisurmana û însana hemiya. Her kesekî halî wî yê xweş Horî koriya feqîra ke xwedê beta beheştê çi beheşt û cenemê çêkirîn û dilê wî nem ke serî feqîr jorî her berî destê wî zêde ke daw dete feqîra ew ê hey û nede Rabbil Alemîn bela wî ji me veket bela wî ji feqîr û jora veketin hiçku te hey xwedê dua te da bide feqîra em pê keyfxweş în horî koriya feqîr em hemî bisilman em hemî kurd în em hemî ku dinyasîn û me hey ku heta kenge Rabbil Alemîn saeta qetwe jî xweş ketin emriya dirêj ket ser vê ewîdî ku horî koriya feqîra dikin û pisyara zengîna dikin da çax xwedine feqîra em gelek ji we jî memnûn in. Wekû herdem Hikûmeta Herêma Kurdistanê sozên xwe ji bo dabeşkirina gaza spî bi cih neyînan. Lewma projeyê pêşewa bi hemahengî digel dezgehê bexşîn yê xêrxwazî, nafta spî bi ser xelkê hejar û kêmderamed de li sinorê parêzgeha Duhokê belav kir. Ji pêxemet wê çendê ku di destpêka çileyê zivistanê de malên wan jî germ bibin û zarokên wan dilxweş bibin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Duhok.